Evro rojekî dîrokiya dîroka gelê Kurd e roja dayîkbûna bavê rohîyê Netewa Kurd mela Mustefayê Barzanî beriya 120 sala yê hatin dinyayê jiyana xwe tevayî terxan kir ji bo qeldîya miletê xwe wekû simbola berxwedanê çerxa bîsteya da Barzaniyê Nemir her wiha berdewamî bê rawestandin kar û xebat kir ser hemî asta çi ser astê civakî çi ser astê jinê çi wekû rewşenbîr û qotabiya çi di warê mirovî û insanî de çi vegerandina mezalim û tehdayê hatin kirin heta navxweyî de ji ber wekî berxwedaniyekî mukim kir li ser astên her çar dewletên û dagirkiriya Kurdistanê peywendî û elaqatê xwe li her çar parça kirin çi li Kurdistana Rojhilat wekû beşdariya wî di Komara Rojhilatê Kurdistanê li paytextê Mehabat her wiha têkilî û alîkarî şoreşa Şêx Seîd Pîran da her wiha Kurdistana Rojava hemî muhawelat û hewldanê xwe kirin ji bo êkrîziya miletê Kurd li Kurdistana Rojava ne tenê li Kurdistana Başûr ji ber wê simbola berxwedanê bû Barzaniyê Nemir wekû nasnama miletê Kurd li hemî dinyayê hate naskirin. Navê Xwedayê mezin û bilovan îro porîna 120 sal li ser wegerkirina bavê rohîyê Netewa Kurd Barzaniyê Nemir wekû Partî Demokratî Ofîsa Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya me dest darçandinê kir ji ber ev roja hatiye destnîşankirin wekû roja çandina dara yanî ji ber Barzaniyê Nemir ê xwediyê xizmeta gelekî mezin xizmeta destpêka jiyana xwe her wiha destpêka sêsaliyê ketiye hefsê rejêma nîzama diktatorî ya Iraqê de her wiha Barzaniyê Nemir alîkariya şoreşên Kurdî temametî kiriye her şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîd her şoreşa Şêx Seîdê Pîran hewara xelkê Ermen li Kurdistana Bakur çûye alîkariya Kurdistana Sûrî kiriye her du partiyên şeqa partî 65 de heftiya de partî kiriye yek partî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya hewara Komara Mehabat çûye ji ber miletê Kurd îro Barzanî hatiye naskirin gotina Barzanî û gotina Kurdî her du muradifê hev cem cîhanê de yani. Wexta xebat û kara wî pêk bênin tişta wî kirî ew ê wesetayî pêk bên û wê xidmetayî bikin Barzanî saxa nama da nayê winda kirin. Lê wexta ev zarokê hinê xidmeta Barzanî nebine serî û her yek bike bê kula xwe de û her yek ji bo xwe kar bike tadarîkê li Barzanî dikin bilanê tadariyê li Barzanî nekin. Barzanî newekê merov tadariyê lê bike. Barzanî yewekê her û her em kar û xebata wî wek insanê misilman gaval mêst kêt bêjê Rabbil Alemîn pêşiya me ya di kar û xebata me de Barzanî alatûl ber çavê me bê û em karî wî xebata wî bikin serê xwe de em jê re kar bike û xwendevanê me bêhtir karin mutabaa vê tiştê bikin bi rêya xwendinê û kitêba û tiştan ha Serok Mesûd nivîsandî kar û xebatî wî belkî ew ji min bêhtir karibin fê fera bikin û tewdih bikin. Pîroztirîn roj bi rojbûn û tayîkbûna bavê Netewa Kurd xelateke diyariyeke mizgîniyeke bi rûmet û jezdanê dilûvan wek îro roj li Rojhilata Navrast û Kurdistanê hilat wêronî bimîn û qet nare ava. Bi dayîkbûna bavê Netewa Kurd bi dayîkbûna doz û nasnama gelê Kurd pênasiya gelê Kurd bi evê bûnê em wek dezgeha malbatê şehîd e bi çandina darên zeytûnê berhemdarî ya got simbola azadî aramî û aştiyê wê bimîne sax û qet namire di ûjdan û bîr û baweriya milletê Kurd piştî 120 sala rêbaza wî pîroz roj bi roj şîn û geş dibe. Wê li cem her milleta nixweda nasname ne yê me jî milletê Kurd heger li Vîetnam gîvara bû
هەگەر لە ئەفریقیا نیسۆ ماندێلا بوو ژبوومە کووردا بەرزانیە نەمر. ئەو ڕێبازە هانێکێ ڕێبازێکی ڕاست و درستە و مەخۆ ناس کردیا وەکە ئەم قوتابیێ vê ڕێبازە هانێکێ ئەمێ کار و خەباتێ بکردن سەر شۆپاوی وەبا 120 ساڵە سەر دایکبوونا وی ناکێ دەرباز دەبێ مەل ئۆفیسا خۆ ساغ کرد و ئەم وەکە دەستگەهێ شەهیدێ کوردستانە سووری ئەم ژی هەڤال و هۆگرێ خۆرا ئەم پێ رابوون و مەدار چاندن وان پیرۆز دکن vê ڕۆژە هانێکێ و یەکی وەکە مەڵە مستەفای بەرزانی و کەتە ناو وڵاتێ کوردەوە بە سمبۆلێکی کوردی نامەدا چلۆ سمبۆلێ خەڵکی تمامە هەنە یê me jî em berzanî bînin simbolekî Kurdî